یکم روژا بانگشیا هلبجارتنین پارلمان هریما کردستان دست بیکرو هیچ دورک به بهر نبو جه اوه پروسیسه. لسنور پارێزگەها دوهۆکێ 25 کورسی وێ هەڤڕێکی لەسەر هێتەکردن ژلایە 226 بربژێرên سەربخۆ و بربژێرên سەر بە پارت و لایەنên سیاسی ve. پارێزگەها دوهۆکێ me 25 کورسی hene ku 24 کورسی bû bêjim giştî hatine destnîşankirin û herwisa yek kursî bû Kuta Mesihî û Ermena. Me duha peymanî hebûne 10 aliyên siyasî û herwisa 29 kandîdên serbexwe. Her wesa zêdetirî 700,000 dengderan mafê dengdanê heye li vê parêzgehê. Belê me 738,000 dengderê heyl parêzgeha dohokê maf heye ku pişikdar bin van helbijartina da li ser 264 bingehên giştî û herwisa 33 bingehê taybet hatîne dabeşkirin. Beramber vê çendê hawlatî dixwazin bangeşeya aram bîtin û bê serpêçî û herreşe bi rê ve biçî da ku bu xelkî diyarken ku em herêmeka dîmokrasî ne. Diva helbijartinên Parlemanê Kurdistanê xola şeşê da em rêyê geşê Kurdistanê nîşa xelkê bidin, em dîmokrasiyê nîşa xelkê bidin, em tiştekî wasa bikein ku helbijartinên me bi rengekê baş, bi rengekê dîmokrasî, bi rengekê serkeftî, bê arêşe, bê zêdegavî bi rê ve biçin. Parêzgeha duhokê yekem parêzgehe li ser astê Iraqê ku tomara bayometrî lê hatiye kirin û hawlatî bi rêjeka here zor bejdar bûn ku 98 sadê kartên dengdanê hatîne belavkirin. Lewma Komisyona Balaya Serbixweya Helbijartinan Ofîsa Duhokê pêşbîniya rêja here zoriya bejdarbûyan di roja dengdanê da li vê parêzgehê li qelem dat. Kawa Emer Dengê Emerîka Duhok.